Di merasîmê de nameya ku Rêber Apo ji bo zarokan re nivîsandiye hat xwendin. Helbesta Rêber Apo bi vî rengî ye. Ji hemû zarokan re, me di berbangekê de hebû dinas kir. Dema ku deriyê sar û rizdekirî vedibû weke her roj gardiyan dihat. Li gel girseyek rojnameyan. Min jê pirsî, îro name hatine? Bi dengekî nizm got 195 name. Di her nameyekê de 195 zarok. Îro hemû mêvanên min in di nava van çar dîwaran de. Zarokno, hûn bi xêr hatin. Li gel gul û kulîlkan hatin. Hevalên min ên dilnizm, we bi kulîlkan ava kir odeya min a tarî. Bi bêhna biharê hatin, hemû reng berdan nava biharê. Hilmijîna zarokan, hembêzkirina wan yek bi yek. Piştre min li rojnameyan nêrî. Çavê min li kuncikekê ket. Wêneyên rêzkirî yên zarokên rihayî li ser erdê reş û spî. Zarokên her tim spî rêz bûne. Di her nêrînêkê de gotinek, çalakiyek. Li gel ê herî piçûk jî cîhanek dûr û dirêj lê nêrî. Min xwe berda hembêza zarokan. Warê 195 zarokan. Ez bi wan zarokan re çûm ji hemû zarokên cîhanê re. Ew awir û ew romanên bênav. Îro tiliyên piçûk bûn rêhevalên min. Min destê xwe da destê zarokan. Wan ez gihandim azadiya asîmanan. Azadî bo wan dest pê dike û bi wan diqede. Min îro bêhna behrê û axê hembêz kir. Ji xwe ez her tim zarok bûm. Ez di alema zarokan de veşartî bûm. Wexta ku ez bi hogirên xwe yên piçûk re ketibûm nava sohbeteke kûr. Bi dengê deriyê hesin ez veciniqîm. Tenê saetek bû wexta hinasedanê. Li wan qulingên ku li asîmanan xwe vedizelînin. Min destê xwe bilind kir û bi dengê dilê xwe got silav. Qulingno silavên min bigihînin li wan 195 zarokan. Bêjin ji wan re bila xwe hînî lawînî û îlmê bikin. Silavên min bigihînin dayik û bavan, bila wan birçî nehêlin. Bêjin qulingno bêjin. Bêjin ez maç dikim zarokên rihayî. Silavê min bigihînin hemû zarokan û bêjin ku Rêber dê ji bo wan bijî. Bêjin ez ji wan pir hez dikim. Bêjin ez ji çavên her kesî maçî dikim. Rêbertî. Piştî xwendina nameyê li salonê dirûşmeyên Bijî Serok Apo hatin berzkirin. Nivîskarê Misrî wê banga Rêber Abdullah Öcalan heta bi dehan salên din jî deng vede. Nivîskarê Misrî Îbrahîm Şaban têkildarî banga Rêber Apo axivî. Şaban di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Banga Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan bangeke dîrokî ye. Wê bi dehan salên pêş de deng vede û dawî li şerê nêzî 40 salî yê li Tirkiyê bîne. Şaban diyar kir ku di nava şert û mercên gelekî alozên li herêmê de ev hat kirin û got, Biryara fesîxkirina PKK û çekberdanan nayê wateya ku mafên milyonan Kurd were înkarkirin. Şaban derbarê mijarê de wiha dom kir, Banga Öcalan pir girîng e. Ji dema hatiye kirin ve ji gelek aliyên herêmî, Tirkiye, Sûriye û Îranê bi taybet tê şopandin. Ev bang pêşî li ber êrişên Tirkan yên li ser herêmên Kurdan radike. Şaban wiha dewam kir, Divê Tirkiye Abdullah Öcalan berde û li daxwazên Kurdan guhdarî bike. Divê dewleta Tirk bi awayekî fermî bersiva banga Öcalan bide. Divê gavên erênî werin avêtin û destpêkirina qonaxeke nû û ji gelê Kurd re were ragihandin. Ango divê destpêkek nû ya aştiyê di nava her du aliyan de were ragihandin. Jinên ji Tebqayê girîngiya xweparastinê vegotin. Jinên ji Kantona Tebqayê derbarê girîngiya xweparastinê de axivîn. Hevseroka Desteya Kar û Barên Civakî û Kedkaran a Kantona Tebqayê Welle El Nacîh wiha dibêje, Ev êriş bi awayekî sîstematîk tên kirin. Armanc têkbirina tevna civakî û pergala rêxistinî ye. Cîgira Seroka Desteya Jinan a Kantona Tebqayê Rîm El Muhammed jî wiha axivî, Civaka birêxistinkirî û xweparastî dikare krîzan birêve bibe. Endama Nivîskera Kar û Barên Rêxistinê. Rêxistinan a Rêveberiya Xweser a Kantona Tebqayê Fatma El Salih jî bal kişand ser van xalan û got, Beşdariya jin û cîwanan di sîstema xweparastinê de dibe sedema hişyariya civakê. Bingehê hişmendiya ferde piştre yê civakê ye. Ev yek ne tenê ji gefên derve lê di heman demê de ji hilweşîna navxweyî jî tax û bajar ra bajar parastinê dike. Fatma Salî anî ziman ku xweparastin vebijêrkek nîne lê belê bûye stratejiyek ku asta têgihîştina civakê û biryardariya wê ya parastina destkeftiyan û parastina projeya Rêveberiya Xweser nîşan dide. Li Kobanê rêze çalakiyên Cejna Zimanê Kurdî dest pê kir. Li Kantona Firatê rêze çalakiyên ji bo 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî dest pê kir. Li Zanîngeha Kobanê, Hola Parka Ronîwar, li cihê Kongra Star Şaredariya Kobanê, Hola Navenda PYD û li Dibistana Şehîd Dogir a bajarê Kobanê rêzeçalakî hatin lidarxistin. Semînera li Hola Navenda PYD ya Kantona Firatê bi deqeyek rêzgirtinê dest pê kir. Semîner ji aliyê Rêveberiya Saziya Zimanê Kurdî yê bajarê Kobanê Şervan Bekir ve hat dayîn. Di semînerê de li ser navarok, zarava û li her cihekî ziman û zaravayên ku li wê derê tên axaftin mînak hatin dayîn. Mamoste Şîrîn Ebdî ev roj li tevayî şagirtan pîroz kir û got, Şoreşa Rojava gava ku dest pê kir pê re şoreşa ziman jî dest pê kir. Zanist û zanîn bû faktora bingehîn û esasî. Ji lewre jî xwendekarên me soza xwe ya xwendinê bi zimanê xwe da û vêja îro jî car din bi zimanê xwe diakifin. Dûra jî Hevseroka Peymangeha Şehîd Zozan a Amedekirina Mamosteyên Mamoste Hesen Ebdo Elî jî akifî û got, Me şoreşeke birdozî û ramyarî jî li kêleka şoreşa xwe da. Di wir de me şoreşa xwe ya ziman bi pêş xist. Îro jî desteyên me yên perwerdeyê, zanîngeh û dibistanên me hene. Em vê rojê li mamoste, viyan û hogiran pîroz dikin. Di dawiyê de bawernameyên serketinê li tevayî xwendekaran hatin belavkirin. Kesên ku di komkujiya Garê de jiyana xwe ji dest dan hatin bîranîn. 104 kesên ku di dehê cotmeha 2015 an de di êrişa DAIŞ'ê ya li Gara Enqereyê de jiyana xwe ji dest dan, Di hefteya 115 mîn a komkujiyê de hatin bîranîn. Bîranîn li cihê ku komkujî lê hate kirin hat lidarxistin. Di bîranînê de pankarta wêneyên kesên di komkujiyê de jiyana xwe ji dest dane hatin hilgirtin. Li Cizîrê ji bo Şehîd Sorxwîn Baran merasîm hat lidarxistin. Meclisa Malbatên Şehîdan a bajarê Dirbesiyê ya Kantona Cizîrê ji bo gerîlaya Yeja Starê Nûra Îbrahîm Xelef ango Sorxwîn Baran ku li Herêmên Parastina yên Medyayê Garê şehîd bû merasîm hat lidarxistin. Endama Meclisa Leşkerî ya Amûdê Seyîd Ferso ji sersaxî malbatê re xwest û got, Bi saya berxwedana şoreşgerî, hevgirtina gel û fedakariya şehîdan em îro li ser riya serkeftinê berdewam in. Birayê Şehîd Sorxwîn Adil Xelef jî soza şopandina riya şehîdan û berdewamkirina riya tekoşînê da. Piştî axaftinan wesîqeya şehîd hat xwendin û radestî malbatê hat kirin. Merasîm bi dirûşma Şehîd namirin bi dawî bû. Bi hezaran kes çûn şîna Önder. Ji bo endamê şandeya Îmraliyê ya Dem Partiyê Sirrî Suraya Önder ji aliyê malbat û hezkiriyên wî li Semsûrê şîn hat danîn. Şîn ji saetên zû yên serê sibehê ve dest pê kir û bi hezaran kes tevlî bû. Ji heft heta heftê salî gelek kesên ji nasnameyên cuda çûn şînê û heta piştî nîvro berdewam kir. Xizm, hezkirî û hevalên zarokatiyê yên Önder tevlî şînê bûn. Şîn wê îro roja dawî dê dewam bike. Dem Partî. Mustafa Tekîk hevka hevrêyekî gelekî hêja bû. Dem Partî têkildarî Hevserokê Bajarê Êlihê yê Partiyê Mustafa Mesût Tekîk ê jiyana xwe ji dest da daxuyaniyek weşand. Di daxuyaniya Dem Partiyê de li ser medya dîjîtal hate parvekirin û hate gotin, Hevserokê me yê bajarê Êlihê Mustafa Mesût Tekîk ji ber krîza dil jiyana xwe ji dest da ku Em gelekî bi vê yekê hişiyan. Mustafa Mesût Tekîk di tevahiya jiyana xwe de tekoşîna edalet, azadî û wekheviya gelan meşand. Bi kesayeta xwe ya tekoşer, sekna xwe ya rêxistinî û dilsoziya bi gelê xwe re ji bo partiya me hevrêyekî gelekî hêja bû. Bila rehma Xwedê lê be. Di serî de malbata wî em sersaxiyê ji hevrêyên xwe û gelên xwe re dixwazin. Di tekoşîna Di tekoşîna xwe de em ê xwedî li bîranîna wî derkevin. Rojnameyên Erebî Kongreya pkk û hevdîtina Macron û Ehmed El Şara xistin rojeva xwe. Kongreya pkk ya duwazdemîn ket rojeva medyaya Erebî. Manşet û sernavên balkêş girîngiya kongreyê û bendewariya biryarên wê nîşan didin. Rojnameya El Nahar û rojnameya El Quds El Erebî wiha dibêjin, Partiya Karkerên Kurdistanê kongreyek li dar xist û biryarên dîrokî dan. Rojnameya El Ereb a Londonê jî hevdîtina Macron û Ehmed El Şara wiha şîrove kir. Li gorî rojnameyê Macron wiha gotiye. Divê rêkeftinên siyasî yên ku Kurdan bê alî nekin yan jî wan nexin bergefên leşkerî yên Sûriyê û Tirkiyê. Em ê Kurdên Sûriyê bi piştgirî bê piştgirî nehêlin. Wan di şerê li dijî DAIŞ'ê de risteke mezin lîst. Li gorî rojnameyê, Parîs ji welatê Rojava yê yekemîn e ku pêşwaziya serokê desthilata Şamê dike. Ukraynayê ragihand ku ev ji bo agirbesta mehekê amade ne. Wezîrê Karê Derve yê Ukraynayê Andrey Sîbîha li ser tevna civakî daxuyanî da. Sêbiya ragihand ku Ukrayna ji bo agirbesta mehekê ku wê roja Yekşemê bi Rûsyayê re pêk bîne amade ye. Sêbiya wiha got, Ev gav îro li Kiev di civîna bi pêşengiya Elmanya, Fransa, Polonya, Îngiltere û Ukraynayê de pêk hatiye. Eger Rûsya erê bike çavdêriyeke saxlem pêk were, Dibe ku pêşiya agirbesteke demdirêj û gavên zêde yên baweriyê bidin çêkirin û pêşiya aştiyê jî veke. Piştî hevdîtinan beşdervanan ji bo mijarê bi Donald Trump re biaxivin ketin têkiliyê. Doh Trump bang li Rûsya û Ukraynayê kiribû ku agirbesteke 30 rojan îlan bikin. Berdevkê Kremlînê Dîmîtrî Peskov diyar kir ku eger agirge Agirbest qebûl bikin, divê sewqiyata leşkerî ya welatên Rojava ji bo Kîevê bê rawestandin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş. Kakê birêjorî çavdêyî û li xezalekê xwe re rakî. Ya Fekrayê şewitî ya dî ay bîno serfetîre li dî li dî li dî. Ez Zekî Manaz ji Riha ji navçeya wê ji Pirsûsê ji gundê Pirsûsê ji Medirbazê me. Ez 47 sal in vî welatê me bajarê me. Ez pêşewa min karê min qesabî ye, qesabî dikim. Ez vî havî sal 1987 de em hatin vir. Em hatin vî welatî, li vî welatî em jiyana xwe dajon. Karê me qesabî ye. Ji wî pê va jî Ji li ser vî havî em vî welatî me gelek zeman de em vî welatî jiyana xwe dojon. Malbata me Manaz malbata me Manaz jê re dibên. Yanî me malbata me gîl û welat e hîn kes şûna xwe re nebûye û em xwe re hatin vî welatî. Yanî boy û xebata me li vî welatî hebû diye vî welatî me xebata xwe ajotin da. Ez ji evê vir de jî alakariyê serokî partiyê ne partiyê de ji demak dirêj de ber serokî partiyê dikim. Niha jî serokî partiya Demokratîk Bölgeler Partisi ya heremê û azadî evê demokrasî. Wele delal ji te karê me ji vî havî em ser vî welatî jiyana me dajo. Çiftliga min hevale delal şiş sal in hê şiş sal in ser heywana jî yani meslegê min qesabî diye yani karê min qesabî ye çiftliga min jî en ji vî havî işte pezê yani pezê min evê ye. Boy malê, boy şercîkirinê, tarşê mezin heye û axa me heye yanî li ser vî cotkarî jî ev cotkariyê min jî heye. Li ser vî çandî min genim diçinim ce ji ser wî ziya zevî diçinim. Wî çiftliga min jî li ser heywanetiya him pez e him Dewarê mezin goyê hê. Ve bajar ku em cuk zanin Îslehî ye wal. Îslehî em zanin. Yani berê jê digot Îslehû. Me pirsik me digot çima dibin Îslehû got ev paşa hatî vê derê gotî Îsleh e waye got dê erê gotî hîn Îsleh nebîye. Bira îsleh bisekine. Em werganî em zanin wek din em navê berê em çi em nizanin. Û navçeya me pir yani navçeyeke delal e her îklîma xwe xweş e. Yani çar îklîm jî lê jiyan dajo hewa wî baş e. Barana wî hê gelek yani ji wistana wî jî pir xweş dare berfê me gelek heye. Vê heremê de Pir baş e. Gelê me li vê derê jiyanê jî dike mesela ku em wî jî wîne ziman. Gelê me nifûsa wî 75,000 belkî zêde ye jî hîn em wî zanin. Nivî wî em aman kanin bên gelê me yê Riha ye. Riha hatiye ji te navçeya wî Sirûcê ji Bîraçikê. Yani vê derek giraniyê vir heye. Gelê Mûşê heye vê derê. Wek din jî gelê vê derê jî berê dîsa ji koçber bî hatiye işte. Ew însanê me ji vê derê mesela ji xwe Agirê de hatiye, ji Kerkûkê de hatiye vê herêmê yanî gelek ev çêbî yanî gel însan heye vê derê. Walla hevala delal boy ewa xwe çixara xwe mijê derxistina xwe her benê dîlîze yanê ku baran ku diware erdê xwe dikin wî havî ne însanê ku em bîn walla çar çar in evet însanê çar çar hene ê ji nasnama xwe re xwedî ji çanda xwe re xwedî zimanê xwe de xwendî Gelek însanê me hev heye em nikarin wî batil bikin. Ama însanê din jî ku ji çi habî xweş dibe ji wî habî baz didin. Yani ku tu pêş kevî ew gîl cem te ne ku tu şina dimey şina tu ne yek tişî tengasî dibe ama dinerî ku cem te kes namû û ji nasnama xwe re ne sadiq in. Nasnama xwedî dernakevin mesela yani gel heye. Ê tabi em vî jî çiqas hem însana jî ji wî habî re bawer e jî em wî tam Zelalkirina me rast e. Yanî bo mefat û ewa xwe ji wî havî yanî ser wî havî sekinî. Wele delal bederê herema me îsot lê gelek pir in. Îsotê me cira dibin Maraş bîbere. Havî ne Maraş be Îstehê yani bîna ku dibe Enteb fistiğe Entabê ruhê yani fistiğê ruhê nebe Entabe. Ama Îstehê jî gelek herema me îsotê ra ji tirû ra tirî me heye mesela. Navê vê dere ewa me beldaka me heye altın üzüm be. Bere xalta me jî li hindî altın üzüm e. Tirî wî pir baş e diye. Li ser vî havî pemû û ev ê wî diçînin. Îşte îsot in yanî gelek ser vî havî jiyana xwe dikin. Şo karê xwe ser vî havî ye. Yani. Îslahê berê rast jî yanî em bawer bûn ku îslahê pir navçeyeke baş bû. Her ku ku çû îstehê yanî wa gelê wî tişkî bû mefeda xwe li wî hêla qurûya li nasnama xwe xwedî derneket. Li çanda xwe xwedî derneket, zimanê xwe xwedî derneket. Em şinna ma yanî va navçe wî havî şinna ma yanî. Yani em duyên ku işte toplumsal düşünce vî havî îsteheya toplumsal düşünce tine fikra tine yani vî fikr romana xwe nas nake. An hatina wî çi be mefada wî çi be li ser wî havî disekine. Havîna wî eynî em jexanin bi sê hîv havîn dajo, sê hîv payîz dajo, sê hîv jî zivistan dajo, sê hîv jî bihar dajo tam yanî çar û çar her Îklîma wî dajo. Îklîma pir xweş e yanê. Hewa wî pir baş e. Em yanê heqeçî tu em dizanin ku me ti hevê hanî bînê îstehê nedîne yanê. Mesela cih hene şeş hîva dajo ji wistana wî tu eciz dibî. Payîza wî kurt dajo tu eciz dibî. Bihara wî hema îstehê newergirin. Heqet îstehê hewa xwe pir tiştekî baş e. Sivî heval tavê şaredarî ku tên li bajêr heqeçî nanêrin. Van riyê me kî pir xerab in. Îro em li navçe viz bin ti riyê ku tu pê re. Maşîna xwe biçî tu rê rast tune ku tê re herî ancak gihîştina em tê re hat te dî jî belkî. Pir xerab in yanê. Ê ku tê li bajêr nanêre ancak kesê xwe tijike ya û der û dostê xwe bigre berî wan tijike. Yan li bajêr nihêrtin tune bi qasî ku li vî bajêre bide bajaran anî gulî gulistanlik bû. Ew ya jî. Rengê cuda heval Kurd hene, Ereb Ereb jî hene, Tirk hene û Kurdên me Tirk hene. Ji welatê me ji wê de goçber bûne mesela hatine vê derê Dêrsimê hinek hene. Hinek ji aliyê Elbîstanê de hatine mesela ji Mereş Elbîstanê de hatine vire. Hev gela yani yani her însan vê derê jiyanê dike. Her mezheb hê. Her ziman hê. Belê. Heval di sala berê vê tekîla me pir bû hev dira. Ema saleke tekîlî qut bûye. Çunku li sînor dîwar hate kişandin. Pir tengasî çêbû. Kes nikane hema hema here were yanê vî havî de zoretiye mezin e. Mesela carekê em dizanin ku însan pir însan jî hema wan devî şeş heft însana hate kuştin, hate birînkirin. Wê şima hat qut bû, tekîlî pê re qut bû. Navê min Mizafer e, pêşnavê min Telek. Ez xelqê Mûşê me, xelqê Exdat. Di salê notê de vir de li vir rûdinim, jiyana xwe dikim. Nêzîkî 26 sal e li vir im. Em li vî memleketê ne 27 sal e, 26 e, 27 sal e em li vir in. Jiyana xwe em li vir dest pê dikin. Zemanê ku em taze hatine vî memleketê em bi îşê îşatê felanê meşxûl dibûn. Îşê îşat mîşata dikir, dîwar bû, soba xwe tişt mişt wisa. Wî çend salek şûnda jî îştê îşte alişvêrişî memleketê ha îşte tişt mişt dibin dibine memleket difiroşin. Bîber dibî, salçe dibî, alişvêriş ev îşe ev karana dikin. Niha jî eyne em îşê xwe dewam dikin. Zarok êdî gihîştine, zarokê me mezin bûne. Yek îşte dikan mikanê wan heye şê elektrîkê ê qoyî felan ku çê dikin. Diwanî karan de dişxole. Em bi xwe jî eyne di ser wî îşê dewam dikin. Dîsa diherin memleket tên. Em yanê me Baxê xwe û memleket xwe ji hev neqetandiye. Em dîsa yanî siq siq diçin tên. Lê yalnız em li vî memleketê dijîn, eyne karê dikin. Ev. Hevalê je wellahî îslahiye esas îslahiye di ku tu ji min pirs bikî di Tirkiye coğrafiya Tirkiye de en cihê xweş îslahiye ye. Bi çi awê? Bi awê hewayê, hewayê wî, ava wî, yanî cî wî pir xweş e. Yanî ji me re xweş e. Çima ji me re xweş e? Çunkî em ji welatê Serhedê ku hatine hînê hewayê cemidî bûne, hewayê sert bûne. Li vir jî dewamlî batê, serma ye, hewayê wî, ava wî cemidî ye. Bo wî ji me re rind e. Yalnız Astengiyekî son zemanê de yanê vî paşiyê de ku çêbû ew jî heta ku ev Sûriyelî nehatibû neketibûne vî memleketî. Vira bînevî ji me re ceneta direwîn bû. Ama piştî ku ev hatine ji me re bûye cilhem. Çunkî însanê me yê ku ji memleket hatine ê alê Doğuyê de Urfalî bêjin, Mûşlî bêjin, Bitlîsî bêjin, Wanî bêjin ku li vir jiyana xwe dijîn temam xelqê me yê ku madî durumê wan zeîf in ewanan in. Ewanan jî di van îş mîşe û karê vî memleketê de îş hat bî tişt miştê hata ku dişxul in. Bo wî qasî ku ev Sûriyelî hatine şûn de îş kar nemaye pir tengasî ye, pir zehmet e ya. Têkilîna me Efrînê vî çax tune. Zemanê ku ev herba Sûriyê ku derneketibû em diçûn dihatin a wan çaxa. Piştî ku herb derket şûn de tabî êdî zehmetî ye êdî em yanî daha doğrusu em newêrin herin. Em neçûne nehatine. Lê yalnız nasê di me re ku arxade bûne arxadeş em çûne hatine ewana hatine vira cem me bûne mêvanê me em çûne bûne mêvan. Dostê di me arxadeşê di me henin yanî negotin. Esas bi awê zanîna xwe ku em dizanin yanê ku ji me re hatiye gotin yerliyê vira esasê jê Kurd in. Kurd in ama Kurdê Sûriyê nin. Giştikî ji Sûriyê hatine. Zemanekî de îşte ka çend sal berê ku li vir savaşê bûye Tirkiye û Sûriyê de ku sînor hatiye çîzilmîşkirin hinek hatine mane li wî alê hinekî mane li wî alê ama normalde merifê hev in tev. Diçin tên yalnız di Îslahiyê de Ereb jî hene, Kurd hene, Tirk hene. Yalnız ji serdê 85 Kurd in. 85 Kurd in. Yê dinê Ereb in, Tirk hindik in. Çend gundê vê jorê binê çiyê de henin. Yê dinê ikîsikê Kurd in. Walayi heval esas ku zeman heba min nîşanê we bida pir cî xweş henin. Li vir mesela Xinzirlî Yaylesî heye. Zaf xweş e ku meriv here wî meriv nexwaze were. Piştî wî qasê li vir ew heye Alman Pinarî heye dibêjin. Îdîllî Deresî heye dibêjin. Ciyê turîstîkeriyê heye li vira YSMK pir xweş e dibêjin. Pir ciyê mezbût pir ciyê rind henin. Xweş e yanî ku meriv bigere bibîne ciyê rind hene. Xweyî tune. Xweyî vira tune. Tabii yani normalde pêşketin heye ne ku tune yalnız esas te çam hêja ku xweyî tune ku xweyî vî memleketê hebo anha îro Îslahiye 75 hezar nüfûsî xwe heye eke ku xweyî ku dihat mesela însanê vira ku belediye başxanî ku seçmiş dike seçicî tî korim bike însanekî durust bihata ser vî memleketê yönetima vî memleketê bikira îro nüfûsa vira 150 bû 75 nebû 150 bû ê kî hat aliyekî de toqatekî lê xist li vî memleketê xist yani bi durustî tî kes nehat tev ehbab çavuş ilişkisi hebû kesî mesela ana em kaçıncı yüzyılê dane tu here nava Îslahiyê tu erebekî bikire sifir erebekî bikire tu çar roj li vî memleketê nikarî bidî xebatê tev xira dibî rê bîle tune îca hesêb bike yani normalde pêşketin heye ama ne wisa. Abi fotoğrafını çekebiliriz değil mi? Hevalê yanî ji vî memleketê re niha mesela dibêjî kî ya min ev qas apartman çêkir, min ev qas rê çêkir, min ev tamam çêke rind e. Ne ku meriv çi çêke xirab nîne ama ji îslahiyê re ew lazim e. Fabrîqe lazim e. Îş îmkanî lazim e. Gencî îslahiyê, gencî îslahiyê îro ji sedê pîncî wî ji sedê şêstê wî bûne esrarkêş. Here anha bû êvar tu here di ber van parqan de ber tirba de ber menzelan de li van ciyan bigere temam genc in piril piril. Çimkî ku xweyî tune, îş îmkanî tune tev dikevine rêya nerind. Ku îş îmkanî hebî ciyê van apartmanan de ciyê van tiştê beredayê de ku çê dikin îş îmkanî fabrîqekî çar pênc fabrîqe çêkira îro ev gencê vî îslehiyê nediketa wî durimê îro di ji mala xwe re nonek dibir se şerefa xwe se namûsa xwe ji xwe re dişixulî her kese jê hez dikir îro tu nikayî zarê xwe pênc deqe bişeynî çarsî ji tirsa wan a. Wala hevalê hêja bangawaziya me ev e. Ez dixwazim ça me hêja got boyê vî qasê pir önemlî ye, boyê van gencên xweyî derkevin. En azında mesela dikare ka çi dibe ez tirkî tam navî nizam dibe rehabilitasyon min çi dibêjin boyê van gencana ji vî îşê xilas bikin yek yek jî ev însanê me Sûriyê ku hatine ji ber herbê yani ez yadırgamiş nakim Xwedê neyne serê kesî zor e zehmet e ama E nabên bila bixe derê ewan xweyî neke. Bila hebî di kampa xwe de bî, bila nonê bide, avê bide, çareser bike. Yalnız îş îmkanî îro sibê miletê Sûriyê di çi ev xelqê vî memleketê dîsa ji vî memleketê re lazim e. Xweyî li xelqê vî memleketê derkeve. Îro di belediya Îslahiyê de Yêrlî naşixule, Sûriyelî dişixulê. Eva heqê Xwedê nîne. Eva yanî ye? Eva misilmanî jî nîne. Eva însanî jî nîne. Bo wî qasê geleka ji bo wî qasê çareseriyekî ji vî îşê re bibîne. Gelek spas.